هێزن ئەمریکی پشتی فەکشاندنا ji herêma Serêkaniyê ya 2019 roja çarşemê yekem car bû got dewreyeke Emerîkî li gundê derdarê yê Bakurî Tiltemirê geriya. Dewreya Emerîkî ji bingeha serbazî ya koalîsyona navdewletî ya şerê dijî Daişê li Tilbeyderê derket û berê xwedabû Tiltemir beriya got bigihêje gundê derdara ya got dikeve ser xeta cûdekar di navbera hêzên Tirkiyeyê û Hesedê de. Ew gund rojane ji alî artêşa Tirkiyeyê û grûpên çekdariyên opsiyona Sûrî bi top û çekên giran tê armanjkirin. Dema gerandina dewreya Emerîkî li gundê derdarê rewşa wê deverê aram bû û bêdeng bû. Şopîner bawer dikin got vegera hêzên Emerîkî li navçeya Tiltemirê ser xeta cûdekar di demeke tê got asta tobarandina artêşa Tirkiyeyê ser gundên û navçeya Zergan û Bakurî Tiltemirê pir giran bûye. Di heman demê de Daişê bi hêz vegeriyaya êrîşan pêk tînin. Ev cara yekem got piştî 2 salan hêzên Emerîkî digihêjin gundê derdara yê dikevin navbera hêzên Hesedê û Tirkiyeyê di baweriya min de Amerîka wê dixwaze got nakokiyên navbera her du hevkarên wê yê Hesedê bi Hesedê tê naskirin û Tirkiyeyê kêm bike û di baweriya min de jî dixwaze Îtîfaqiya Oktober têk neçe. Hêjayê bibîrxistinê ye got ev demeke dewreyên Emerîkî li bajarokê Tiltemirê digeriyan. Li gorî agahiyan got dibe got hêzên Emerîkî bingeheke xwe li bajêr saz bike. Heger ev yek pêk hat dê hêzên Emerîkî û Rûsyayê di heman bajarî de bi cih bibin. Şopîner dibêjin got dê nakokiyên di navbera Rûsya û Amerîka li cîhanê bandorê ser rewşa Bakurê Sûriyê bike. Yani her çiqasî nakokiyên navbera Amerîka û Rûsyayê derbarê hin bûyerên cîhanî de weke Ukrayna û deverên din zêde bibin yekser bandorê ser rewşa Rûsyayê di hindirê Sûriyayê dike. Her wiha rewşa Amerîka ji di hindirê Sûriyayê de. Got her du alî jî wê nakokiyê wa divir de zêde binê Amerîka rêna di Rûsyayê di hindirê Sûriyayê de got hin berjewendiyê xwe bêtir pêk bînin taybet bi Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hêjaya gotinê ye got di sala 2019 de hêzên Emerîkî ji navçeya Girê Spî û Serêkaniyê û Kûbaniyê tebqa reqa vekişiya. û ew valahî ji aliyê hêzên Rûsî hat dagirtin piştî kontrolkirina Tirkî ji bajarên Serêkaniyê û Girê Spî re. Hêzên Emerîkî gihan navçeya Başûrî Tiltemirê got piştî 2 salan ji vekişandina wê kolana Kurdên Sûriyê geşbînin got tevgera Emerîkî li herêmên Kurdên Sûriyê rê li ber êrişên nû yên Tirkiyeyê bigirin. Bi taybetî piştî hevkirinên Tirkî û Rûsyayê li Asîtanayê. Zana Umer, dengê Emerîka, navçeya Tiltemir.